Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله أكبر. Ji bernama bawerî dem baş here temaşevanên hêja û delal em careke din di bernama bawerî de bernameyek nû de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal mijara me ya îro em ê di derbarê îrade ango vîn îrada însanê ka çawa ne li gora ola Îslamê em ê li ser vêya bi mêvanê xwe re şîrove bikin ji we re temaşevanên hêja û delal. Mêvanê me jî ve çend car ez jî dibê mêvanê me yê bernameyê ez bawer im hûn ê nas bikin mamoste Ayetullah Aşîtî ye. Mamoste tu bi xêr û selamet hatî ser ser û ser çava re hatî. Ser çava hatin Xweda Azze we Celle xêrê bi însaniyetê bidê. Gelek sax bin. Mamoste ez vê mijara hanê pir pir girîng dibînim, girîngiyê didimê. Mijara vînê ango îrade. Ola Îslamê çawa nêzîkî îrada însanê dibe? Yanî îrada însanê heye, tune ye, desta de ye, çiqas desta de ye, çiqas ne desta de ye? Li ser vê mijarê dixwazim hûn ji temaşevanên me re li gor Qur'ana pîroz, li gor ola Îslamê hûn çi dibêjin kerem kin mamoste. Ez benî merev karê bi kurtayî wiha bêjê. Dînê Îslamê îstisna xaric halê hazir li ser înkara îrada însanî ye. Bêguman. Û însan tabîetekî wî wilo wer heye, exlaqekî însan wer heye, fitreteke yanî. Çi qat qedexe bike ew bêhtir berxwedanê dike. Belê. Bêhtir li hember derdikeve. Li ber derdikeve yanî. Yanî tu ji min jî bipirsê yanî sedema ku alema Îslamê îro bi ser nekeve ji ber ku hurmetê nade îrada însanî. Belê. Seyda îrade çi ye yanî îrada însanê dîn çawa lê dinêre yanî li gora Yanî te dît malûm e tiştin hene tebîet in yanî. Îrade tebîetê însanî ye yanî. Belê. Mesela daxwazî ne yanî. Mesela ez wilo her car di mînekê xwe de tiştê basît didim. Yanî ne wilo tiştê ilmî giran ku wê ce ji bo bê fehmkirin hinik fehm bikin û hinik fehm nekin. Li gora asta herî limz ez mîneka didim yanî. Mesela ji bo wî awayî yanî havîn çawa bi xwe re germê têne zûstan jî sermayê têne yanî. Ev îrada havînê ev jî îrada zûstanê yanî. Êce her însanekî jî bi xwe zanebûneke wî heye. Li gora wî zanebûna wî, li gora wî eqlê wî, li gora wî fehmê wî îradeke wî gerek hebe yanî. Ew bi îrada xwe bike yanî. Îce wextê ku merev li Qur'ana pîroz dikeve disekinê ji bo ku îrade tiştekî fitrî ya yanî bîla teşbîh Xwedê Teala gram û santîmê îrade ji me re ne pîvana. Ama bal kişandiya. Însan bi îrada xwe însan e yanî. Yan însanekî ku îrada wî nebe Li cem min ferqa însanî û te dît ez naxwazim têkevime wê mijarê çimkî ne mijara me bila dûvdirêj nebe. Yanî ferqa însan û temamê mexlûqayê dîtirê îrade ye. Belê. Yanî wextê ku te îrada însanê jê bir, te îrada wî perçiqa, te însanetiya wî perçiqa yanî. Ê malûma wextê ku îrade hate perçiqandin îdî qîmet tiştekî re namîne. Ji bo wî awayî yanî ez dixwazim çend li ser îrada însanî çend ayetê pîroz. Hê tu neketî nav ayeta de mamoste te tişkî pir balkêş got ev sîstemê ku pêl îrada însanê dikin yanî ez dikarim hawa bêjim ji gotina we jî min fêm kir û pir jî yanî baweriya min pê hat ku wisa ye Ew jî pir gunahekî mezin dikin ji ber ku însanê yanî wekî ku însanê bikujin ne wisa ye. Em ê mînakekî bêjin di welatê me de mesela îro dewlet û kurd em bêjin ji xwe re di welatê xwe de dixwazin xwe bi rêve bibin. Em bêjin di şaredariyê xwe de rêvebera dibijêrin. Dewletê bê teq. Îrada wa binpê dike. Yanî ev wekî te gotî wekî kuştina însanê ne wisa. Yanî gunehekî pir mezin. Yanî yanî gotin hate ser barekî ne ku me bûna vê ew kir. Însan ez dibêm me carekê anî ziman. Însan bi du tişta însan e. Bi ruhê xwe însan e û bi bedena xwe însan e. Wextê te li pêr îrada însanî kir te ruhê însanî kuşt yani. Ama wextê te bi tivingê li ber însanî rûniştî tu bedena wî dikuje yanî. Feqet wextê te îrada wî kuşt tu bedenê sax tê lê ama tu ruh dikuje yanî. Rast e yanî îro mesela ev mesela qeyûma ku tavêjine ser va şaredariya yarî bira çi bê perçiqandina îradeye, neqebûlkirina îradeye û qetlîama îradeye û bi ti rê jî te dît carna di xebera de derbas dibe dibe felan sûcdar Di çeprast sorguyê de sûcê xwe îtiraf kir yanî. Çeprast sorgu yanî. Ti çiqa çeprast vê meselê suar bike ti hiqûqek mafek ji mesela qeyûmê re tune yanî. Ne mumkun e yanî. Ez benî yanî em îslamê ji bo berjewendiyê dewletbûnê bi kar tênin. Weya em îslamê ji bo berjewendiyê partîbûnê bi kar tênin. Weya em îslamê ji bo berjewendiyê terîqeta xwe bi kar tênin. Weya em îslamê ji bo berjewendiyê hizba xwe bi kar tênin. Yanî oysa îslam berjewendiya însanetiyê ye yanî. Û mesela însanetiyê jî wextê ku Xweda Eze we Cele îce însanî tarîf dike, însan mexlûqekî çawa ye, hewcedariyê wî çi ne û gerek çawa bê, gerek çawa bê, gerek çawa bê, hemû tişt jî ji me re ta yanî ji me re şîrove dike, rast dike yanî rêz dike yanî. Ema heya kesî ji Îslamê tune yanî em Îslamê yanî îro halê hazir alema Îslamê belkî ez di her car bernameyê de dibêjim te'm ji te'mê jî derdikeve feqet êşa herî mezin ji bo ku ew e her car em tên ne ziman. Yanî heya kesî ji Îslamê tune ye. Her keskî li gora hêza xwe, li gora quweta xwe Îslamê ji bo berjewendiyê xwe bi kar têne yanî. Ji bo wî ew mesela. Yanî di ser mesela Te belediye anîne ziman te êşa me çilo bêjin te êşa me şiyar kir yani. Em ê mecbûr li ser tiştekî bêjin yani. Binere Xweda Eze ve Celle dibêje Ya eyyuhellezîne amenu atî'ullaha ve atî'ur resûle ve ulul emrî minkum. Gelî bawermenda îtaetê ji Resûlê Xweda û ji ulul emrê yanî em bêjin tarîfa ulul emrî em çawa bikin Yanî ê go we îdare dike. Quran bi xwe dibêje Seyda, dibêje minkum. Minkum ji we. Êce mesela yanî axlebê axlebê nerînê îslamî mana ji we mana misilmantî ye. Na. Na ne misilmantî tenê ye. Çima? Xweda Eze ve Celle Qur'ana pîroz de dibêje dibe min pêxember ji we şiyand û bi zimanê we şiyand. Mana vê ce di vir de ji we, ji herema we, ji çanda we, ji gelenekê we, ji kevneşopiyê we. Malûma wextê ku anha te dît her kelîmeke kurdî li heremekê bi şiklekî tê îfadekirin. Bikaranîn belê. Yanî zimanê dî jî were ne yanî. Her ziman wisa belê. Zimanê dî jî were ne yanî. Mesela tiştekî gelkî balkêş Zemanekî ez ne şax bim Erdogan got hevalê me ji ê Azerbaycanê re Cumhurbaşkanê wê re ez ne şaş bim wilo tê bîra me wilo çimkî em li malê bûn di xebera de derbas bû îdî zarok kenîn yanî got baba baba binere bê çi dibêje min got çi dibêje Got dibê nizam çi î bî Yani mesela ev kelîma cema efwen tiştekî kirêt e feqet li wê derê Belê mana insanekî rehber e. İnsanekî rehber e, insanekî mezin e, insanekî zane ye. Ha ji bo wî awayî divê îdara her welatî, serokê her welatî tu ji min bipirsê şarederiya wî jî, qaymeqamê wî jî û waliyê wî jî û hakimê wî jî û her tiştê wî û miftiyê wî jî we'zê wî jî gerek e ji wê heremê bin. Ji bo çi? Bikaribin derdê wê, êşa wê. Ji bo ku sual û pirsgirêk û astengiya xweşik fehm bike li gora wilo şîrove bike yanî. Pêdiviyê wa zanibin, fêm bike. Belê belê belê. Îca ji bo wî ayê ev mesela qeyûm ha yanî ez bi kurt û kurmancî dibêjim ya ez bi te karim û ez ê bikim. Û çi ji te tê nek. Yanî ji te tê bike yanî. Zordestî Zulma zordestî yanî tarîfa wê ne bêhempa ye belê. Tabî tabî. Belê wey ayet bixwendana li hemberî Belê. Li gora vînê. Belê. Xweda Ezze ve Celle dibêje suretê Texabûn ayeta ewil û a di dua ez ê bixwînim da her du xweşik bi hev re bêne fehm kirin. Belê. Dibê Yusebbîhu lillahî ma fis-semawati wel-ard huwellezî xeleqekum feminkum kafirun ve minkum mu'minun wellahu bîma te'melûne basîr. Dibê Xweda Ezze ve Celle dibêje dibê Temamê mexlûqat kaînatî de tesbîhê Xweda dikin. Yanî heywan, tiştê zîrûh çi hene bi zimanê xwe tesbîhê Xweda dikin. Bes însan huwellezî xeleqekum ew Xwedayê ku hûn afirandine û însan afirandine feminkum kafirun we minkum mu'minun. Qismek ji we tesbîha wî Xwedayî dike û qismek ji we jî tesbîh nake. Êce te dît bi kurmanciya herema me dibêje tu sed bavî xwe de bêminetî. Êce kî ji we çi dike û çi dike bila bike hûn bêminetin ema zanibin Wallahu bîma te'melûna basîr. Binere hûn çi bikin Xweda we dibîne yanî. Zaten tu ji min bipirsê serê îmanê di vir de ye. Eger ku însan di wê şiûrê de bê, di wê nerînê de bê ku belê çi bike Xweda wî dibîne, wê hurmet ke. Te dît mesele merev li malê, di mala xwe de dimêne, di oda xwe de dimêne, bi tenê dimêne, yanî wer xwe peşmerde dike lo. Te dît yanî însanek tê cem merev, merev dirabê çekê xwe li xwe dike, cilê xwe digiherêne ew dike yanî. Êce ji bo wî awayî wextê ku însan di vê şiûrê de bê ku belê Wela ez çi bikim Xwedê Teala qemera Xweda min dibîne ez ji ber qemera Xweda winda nabim wê bi hesab bê, bê edebî û bê terbiyeyê nake. Bê hesabiyê nake. Ayce di vir de Xweda Eze we Cela vekirî bê bandor. Dibê tu çi dikê bike Tu çi dikê bike, elbette wextê ku vê ena em dibêjin ne ku haşa em bê bila însan xerabiyê bike. Na. Xweda Eze we Celle her terefdarê qenciyê ye. Ema di vir de îrada însanî serbest diberdê. A vê dê pir balkêş e. Dê tu çi bikê bike. Tu çi dikê bike. Hêza kirinê daye dest te. Erê nabê filan tiştî bike, filan tiştî neke, dibê tu çi dikê bike, tî bêminetî. Ema bire vêna jî zanibe tu çi bikê ez te dibînim. Yanî hesabê wê bike. Hesabê wê bike ku belê tiştik ji min ne winda bûya. Hesabê wê bike belê tu çi bikê yanî mukafat ji cinsê emel ya. Tu çi emelî bikê ez ê wê mukafatê Wê mukafatê bibînî. Yanî tu emelê qenciyê bikê ez ê emelê mukafata qenciyê bi te dim. Tu emelê xerabiyê bikê ez ê mukafata xerabiyê. Lewra wextê ku newere bê qîmetê afirandina însanî namînê. Xweda Eze û Cele însan ji bo çi çê kir? Mesela hîkaya xulqandina Adem aleyhisselam û melayketa û wer hasil te dît ji bo çi? Yanî ji bo ku însan îrade ye, xwedî îrade ye yanî. Bixwaze wê qenciyekê û bixwaze wê xerabiyekê yanî. Zaten ezmûna însanî, armanca afiranda însanî ev e. Xweda Teala Eze û Cele însan şiyandiye dinyayê ji bo ku wî biceribêne yanî. Ev jî mijareke dî ye yanî. Ce ji bo wî awayî Xweda Eze we Celle aslan aslan bi tu şeklî bi tu awayî însan naxê bin bandorê de. Nabê tu mecbûrî tê filan tiştî bikê. Nabê filan tiştî bike filan tiştî neke. Dibê filan tişt tu bikê cezayê wê ev e û filan tişt tu bikê jî cezayê wê ev e yanî. Ê Seyda hûn vê dibêjin mala we ava hûn xweş dibêjin. Yanî ev ayet vekirî ne. Ez jî dibînim û dengê wê dikim û erebiya me jî têra xwe heye elhamdulillah. Seyda çima di alema îslamê de vêya pir pir yanî wekî tu dibêjî çawa belkî ji seda dehê alema îslamê bi vê ne vê zanin û ne pê bawer in û ne li gora wê diçin. Mesela meriv lê dinêrê helwestê însanê bawermend Ev e. Meriv dibêje qey her tişt Xwedê dike. Yanî wisa dibêjin jî. Hele hele van ehlê tarîqeta ji xwe birine astekî ku êdî êdî dilê meriv jê diqelibê. Yanî wekî ku îrade bi însanî re tune. Yanî her tişt Xwedê dike dibêjin. Çima vê wisa derkete pêş û çawa çêbû yanî ev Ez benî ez her car dibêjim Seyda. Fitreta însanî hiş xweşiyê dike. Belê. Bêguman. Mesela Xweşî xweş e. Zarokê biçûçik dileyîzin kuro kêş û ev tiştê ha şikandiya. Belê. Kesik li xwe hişkere nake. Nabêje mişkandiya. Nabê mişkandiya. Belê. Ama tu tiştekî pîroz dibêjê kuro kî tiştê ha kiriye ev tiştê pîroz. Tişta xweş kiriye. Hemû dibê min kiriye. An ez bidim kê? Êca em însan, em însan haşa summa haşa kêmasiyê xwe nefsa me, kîbra me, xurûra me tehemûl nake ku em kêmasiyê xwe îtiraf bikin. Em kêmasiyê xwe neuzûbillah elimîne sûcê xwe dikine stûyê yekî dî de yanî. Vêca ne ne ji mijara me ye ama mecbûr hata ziman yanî. Êcê li ser navê qederê me temamê kêmayê xwe em dikine stûyê Xwedê û bi xwe jê xilas dikin bi riya kurt yanî. İşte ew tiştekî pir xerab e, ew tiştekî pir xerab e ku mirov sûncê xwe bavêje ser Xwedê. Wekî we gotî ji xwe qeder mijarkî bi serê xwe ye em nakevin navê de. Lê belê yanî ev ya çima Yanî mînek ev e îro halê hezir di îstisnayê heyatê xaric mîneka alema îslamê ev e. Yanî kêmasiyê xwe dikin astûyê Xwedê û xwe jî xilas dikin. Seyda yanî rehbera yanî em bêjin rehberê dîn rehberê dîn wisa bi alemê dane naskirin ne wisa wisa ji ware dane şîrovekirin. Ê mane êdî dinya jî dibînî alem fêm dike çima xwe ji vê xelas nakin yanî êdî gelo ev dawiyê de wisa hinkî bertekek mezin di civakê de ez bînim li hemberî mela heye. Hela le şêxa ji xwe yanî şerekî giran heye di civakê yanî. Ecêba ev êdî hêdî hêdî tê wê wateyê ku êdî fêm kirin ku xelet ji were gotine, şaş ji were gotine tê wê wateyê an ji ber çi ye ecêba? Ez benî ez ê dîsa mînekekê ji seydayekî xwe bêjim rehma Xwedê mirî hezira lê bê. Seydayê Mela Hadî hebû li Misûriyê gundikî ber Mêrdînê de ye. Yanî alimekî heqeten pir zane û jîr bû yanî zane bû yanî. Êca carkê wilo em çûn em muştexilîn yanî ser vê meseleyê falan. Êca wî cewab da ez jî ez ê cewaba wî dim. Got lawo got em bûne gur em bi alemê ketin. Yanî em şêx û mala bûne gur bi em bûne gur em bi alemê ketin yanî. Çi gotinekî dijê Got aleme jî hew ji ber me îdare kir mecbûr man bibexşin efwan temaşevan em efa xwe dixwazin. Got ew jî bûne kûçik dane pey me yanî. Tiştekî gelkî balkêşî hezîn e yanî. Walla meriv pê pêşê. Yanî te dît hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî her car em tênine ziman yanî ulemâ su ve ulemâ xeyr. Xeyr belê. Ulemâ su ve ya ulemâ şer yanî. Îro anha em dibê alema İslamê em xwe dixapênin. Belê. Em dibê ummeta İslamê em xwe dixapênin. Yanî wextê ku ez va dibêjim efwen bila kes xelet şîrove neke. Ne ku em dijê alema İslamê ne. Bêguman. Ne ku em dijê ummeta İslamê ne. Ew ne hedê me ye çima em dibê tiştekî ku nebe Belê. em tarîf dikin. Belê. Di jiyanê de di pratîkê de tune yanî. Belkî zemanekî hebû eme îro tune yanî. Ka alema İslamê kî ye? Wela Seyda ti zemana jî meriv Gelo alema İslamê Gelo alema İslamê Siûdî ye? Dewletê Ereban e. Weya alema ku em dibêjin îro Tirkiye dewletê Tirkan e. Weya dewleta Fars ku îro em dibêjin alema Şîa temsîl. Yanî ka alema İslamê yanî bawer bike wî çendê hana xortekî ji min re nivîsek nivîsand. Ez zanim biaxifim, qabiliyeta min û axaftinê elhamdulillah piçikî heye. Feqet a nivîsê kêm e yanî. Êce wî wilo hinek sual ji min kiribûn Seyda eyn wek mesela got te anha gotî yanî. Belê. Got Seyda ez ji te dipirsim tu pir qurretiya dikê bi zimanê me yê torê tu îdîa dikê tu dibê îslam têra her tiştî heye û îslam di vî esrê medenî de jî karê dewleta îdare bikê û îslam mafê heq tiştî didê we ez axaftinê xwe ve dibêjim ez dibê îslam heq didê tu pişk û mara jî yanî. Di hewqasî madem kî tu dibê îslam û îslam û îslam û îslam û îslam di vê qa îdîayê di ber ewqatiya îslamê dikê ez ji te dipirsim pekî ka kî je îslam? Ka nîşan bike ez mînakî Ji min re bêje seyda îslam. Îslama go tu dibêjî, îslama go şiî dibêjin, îslama go sunnî dibêjin, îslama go şafiî dibêjin, îslama go henefî dibêjin, îslama go terîqet dibêjin, îslama go bi tabîra go îro bûye moda mezhebsiz dibêjin. Bi îslama go werhasil ya AKP ya AKP dibêje ya ê din dibêje ya werhasil ew jî bûne rêxistinê. Ji bo wî awayî îro halê hezir divê divê em vêna qebûl bikin go qewram hene kelîme hene eme waqiet tune yanî. Belê. Waqiet tune ya. Pêkanîn tune. Îro alema îslamê baxçeyê bêdîwar e bêsênc e. Kî di ber re herê wê ji xwe re jê ke yanî. Kî tê ji xwe re tiştekî li îslamê zêde dike yanî. Yanî kî tê ji xwe re li tiştekî îzdame dike. Yanî ma ji vê ecêbê ecêbtir. Yanî bibexşin bêhemdî mûlo ez ew bûm. Ji vê alemê ecêbtir heye ku sîstemeke laîk pêşîvantiya şerîetê bike. Dibê gêsnê çavê xwe de nabîne, derziya çavê hevalê xwe de dibîne yanî. Wextê însanekî ku em bêjin navê wî ne musulman e, qebehetekê li ser weke derziyê dike mezin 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 dikin. Feqet wextê însanekî ku navê wî musulman e weya hevalbendê wî ye ku çi jî bike nayê ber çava. Mesela ji vê mestir heye di vî esrê 21 de ku Efrîn bi ayet û hedîsê îşgal kirin. Gelo yanî îzaha vê Gelo yanî îzaha vê heye bira alema Îslamê. Ê go ji xwe re bêwela em musulman in, ê go bêwela em însan in. Ê go bêwela me tiştik ji Îslamê fêm kiriye. Bira werin rûnin vê meselê ji me re jî bêjin. Ka bila şîrove bikin ji me re dikarê bêjin. Ew sîstema go temsîlkariya layîqliqê dike, bêdîniyê dike. Wextê got îro bêjê dewleta Tirkî dewleta şerîetê, dewleta Îslamê ye. Li gora qanûna, li gora zagona tu qebhetê dikê, tu sûc dikê, îcabinde wê werin ceza li te bigirin, te têxine hepsê, te ceza bikin yanê. Ew sîstem temsîlkariya dînê Îslamê dikê bi ayet û hedîsê diçê dikeve Efrînê de. Bûr, te ka vê safê kir. Înna fetehna dixwînê û melayê me jî di minara de bi dengekî zîz û înna fetehna dixwîne. Rast e. Yanî Îslam hatiye wê astê, Seyda ez vê ji bo vê dibêjim. Îslam hatiye wê astê, xwe musulman dibîne, xwe temsîlkarê Îslamê dibîne û ê ne hevalê wî ne weya ên wî rexne nakin kafir dibîne. Hatiye vê astê. Li Tirkî dewleta Tirkî wilo dike, li Sûrî dewleta Sûrî wilo dike, Siûdî dewleta Siûdî wilo dike, li Îranê dewleta Îranê wilo dike, li Pakistanê dewleta Pakistanê wilo dike, li Afganistanê. Dewleta Afganistanê wilo dike, ka lê binere. Yanî wextê tu rabe îro waqia û biryarê ku di va dewleta de li ser navê Îslamê çê dibin, divane bêjê ka were jev biqetêne ya. Yanî ji bo wî awayî gereka em hevdû nexapênin. Em hîlal hevdû nekin. Ji me newê jî ji me newê jî û em nikaribin jin en azinda em rastiyê bêjin. Ez her car dibêjim. Îslam ew e go mafê bawermendî û nebawermendî, mafê însanî û mafê heywanî weke hev muqeddes dibînî. Seyda te gelek dewlet hejmartin, Afganistan te got, tişkî hat bîra min. Yanî ew Afganistana ku îro em li pir paş dibîne, li gorî me, li gorî Tirkiye, welatê Tirkiye li pir li paş dibînin, ew ji Tirkiyeyê jî gelkî çêtir e. Tu bêje çawa yanî? Ne, min mesela hiqûqî de got. Belê belê. Li Afganistanê pênc miletê cuda jiyan dikin, her pênc milet bi zimanê dayika xwe perwerde dibînin. Seyda, siyaseta dijwar ku li Tirkiyê heye, li dewleteke dîtirê li dinyayê tune. Tune, belê. Ha, min xwest yanî bala temaşevanan Min mesela ser hiqûqî got yanî, min ne ser mesela siyasî got. Belê. Dijwariya siyasî ku li Tirkiyê heye, yanî bibexşin, di donema Firewn de jî tune bû. Wallah rast e. Yanî ev ya Yanî Firewn digot, Firewn çi digot? Firewn digot, lazim e hûn tu tiştî bêyî min biryar nedin. Demokrasiya Firewn ji ya va çêtir e. Lazim e hûn çi bikin, ez biryarê bidim. Ê sîstema îro jî were. Dixwaze musulmanê xwe wek xwe çêkê. Dixwaze kurdê xwe wek xwe çêkê. Dixwaze erebê xwe wek xwe çêkê. Dixwaze her tiştî li gora xwe ji nû ve çi dibêjinê rêz bike. Yani îro halê hazir îro halê hazir sîstema ku em tê de ne di welatê me de dixwaze her tiştî her kes vê nadibîne. Yani ne ku em dibê em rast e weya ne rast e. Ew rastî û nerastî em her kesî wijdanî Em hewaleyê wijdanê wî dikin. Em e tiştê ku em dibînin weke hemwelatî di jiyanê de dixwaze her tiştî ji nû ve li gora xwe bike rêz. Seyda ma tiştekî Firewn qusûrî nenerin belkî belkî hûn bibêjin jî ku min bihişta lê hema wisa hûn sere birîn ez wê bibînim bîra we tiştekî ya Firewn ji va gelkî çêtir heye. Te dî evana muxatab qebûl nakin. Firewn got ya Mûsa got kerem ke got ka were. Tu jî bake hevalê xwe, ez jî bakime hevalê xwe rojkî em werin em muzakere bikin ka kî ser heqe ne wisa. Her çiqas nekiribe jî lê bakir bakir muxatab qebûl kir. Neyê va neyê va em muxatab jî qebûl nakin. Yanî ez dibêjim qey ew ew ka Firavun ji ya va jî yanî nermaya wî hê jî çêtir bû ez dibêjim ya ne. Yani hûn wisa nêzîk nabin. Çunku Firavun muxatab qebûl kir. Goya Mûsa were. E tabi tabi. Ev ê he qebûl nake ji xwe. Ya îro halê hazir seyda yanî temaşevan jî dibînin, em em jî dibînin, temamê dunyayê jî dibînin. Yani îro miletwekîliyê me Kurda, ê miletwekîliyê Kurda di meclisa dewletê de, di wê meclisa ku meaşê wa jê didin no. Meaşê wa jê didin, memûrê wê ne, endamê wê ne û bi hemû tiştî bi girêdayî vê dine. Wextê ku bi zimanê xwe diaxifin, bi zimanê kurdî diaxifin nayê qebûlkirin. Ma ka ji vê meztir ji vê ecêbtir çi heye di dinyayê de? Nayê qebûlkirin û nikarin mesela hewqasî medya Tirkî hewqa pêşketiye, çapemeniya wê nikarin di doa bên hemberî hev bêje ka derdê xwe bêjin. Ne be. Hemayê hemayê bêje hûn terorîst in û hûn terorîst. Ê ka peyvek li herêma me heye. Belê. Dibê yek di ber yekî re çû di nav bistan be de bû. Dibê ê ku di rê de çûn silav lê kir. Belê. Û ê di nav bistan de dibê cewaba selava wî neda. Belê. Got ya min silava Xwedê li te kir ma tu cewaba silava Xwedê nadê. Ê got ce bi erebiya mehellî got esselam yecurul kelam kelam yecurul petîx. Selam wê mijûleyê bi xwe re bêne. Axaftinê bêne. Mijûlayê jî wê petîxî bi xwe re bêne. Divê ez petîxekî ji te re îkram bikim. Wextê ku ew qebûl kirin sibê divê mafê wa jî bidine wan. Ji bo ku wana qebûl nekin çi dikin? Li masa dixin sendaliya dixin. Quran çi dibêje? Sêdayê me. Dibê wextê alema wextê donema pêxember de aleyh selat we selam. Bêje wexta hat bêje. Wextê ku Muhammed hat teblîx ji we re kir deng derxin. Xirecirê bikin. Xirecirê bikin. Tepra pê bikin bila bandor neke nekeve serê we. Peki. Heman tişt e. Heman tişt e. Û digel vî qasî jî Kurd terorîst in ne Musulman in Îsraîl in Yehûdî ne ê ewa ew şerîetvan in yanî. Ew şerîet xwestevan in yanî. Mixabin yani. Ji ka alema İslamê ev e yani. Mesela me eva çîroka me hemû ser mesela alema İslamê min got yani. Êce ka ez dipirsim seyda em alema İslamê kîjan e yani. Wallah wallah ez nikam ji te re bêjim ku der e. Yani înkara dînê heq kes nika bike dînê xwedayî ew rastiya ku xweda ji mirovê xwestiye kes nika înkara wê bike lê îro ser wê erdê ez nika ji te re nuqtayekî bim belkî yanî ji xwe re Di quncikekî de ferdek ji xwe re jî pêk têne. Ferdê Musulman elhamdulillah pir in. Belê. Ferdê mu'min pir in. Belê. Lê belê bikaribe nuqteyekî wisa nuqteyekî an komelekî birêve bibe komekî bigihêne hev hev re jiyan bikin ez wele digo di 2016 de hin profesor rûniştin lêkolîner got em ê nêrin ka di dinyayê de Kî jan milet an dewlet herî nêzîkî hikmeta xwedayî ne, nêzîkî rastiya xwedayî ne. Derket dibêje Îzlanda yekemîn derketiye. Pay re Îrlanda û Îsveç û Norveç belê Îsveç û Norveç dibê dewleta yekem ya yekê ku ketî di nav vê rêzê de ya Îslamê Malezya sira 68 de. 39 ez bawer im. Na na 68 sê de. Wala min 39 zanîbû demekî. Wala ez neşaş bim yanî te tiştê halo rojevê ne. Her du jî wek hev in sê de. Ha 39 ha 68 pir eybek mezin e û Tirkiye wê çaxî 2016 hê ev wehşeta hejî çênebûbû. Hebikî wisa wa sala te dê ronahî hebû. Wisa nermatî hebû. Tirkî 103 de bû. Jixwe ku ew lêkolîn îro çêbê. İşte wextê 103 bê sê de weke min e 68 e. Ha rast e. Ne ya Tirkiye zanim 103. Çimkî çend dewletê İslamê hatine jimardin. Yani hewqas dewletê İslamê tune ne. Ne wisa ye. Na na yani yê İslam û xeyrê İslam tev de hesab kirine. Ya İslamê ya yekemîn min got 38 we got 68 dibê dibê. Sêda 68 heta 103 qey hewqas dewletê İslamî hene yani. Ew jî rast e. Ew jî rast e belê. Dibê ew bêtir li hev dirûnê. Mantiqsîtir. Saet xweş. Min min hêj amaca fêm kir. Seyda vê bêîradetiyê çi aniye ji alema İslamê re? Yani yani wekî ku me serî de jî got heqeten Bêîradetîkî xistine nava alema îslamê. Yani di nava bawermenda de hec wekû îrada wa tune ye. Yanî wekî nêriya kerengê ne te dê ev ceberiyet bêjin. Di alema Îslamê de berê derketine me got em nakevin nav mesela qederiyetê lê belê hebikî têkildariya bi hev re heye hindik bêjî çi bi xwe re zirar aniye vê em bêjin vê bêîradetiyê. Me gotiye sêdayê em yanî. Belê. Evêna însan ji însanetiya wî derxistiye. Yani tedî Xweda wextê tarîfa însanê dike. Wextê behsa însanê dike ji aliyê manewî ve, ji aliyê ruhî ve, ji aliyê xweşkayî ve, ji aliyê pîrozî ve bi her awayî leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Me însan di en şiklê xweşik de afirandiye. Yanî bi her tiştî. Bi exlaqê xwe, bi tebieta xwe, bi fizîka xwe, bi nerîna xwe, yanî bi her tiştî yanî. Eşte ev perçiqandina, înkarkirina ne îrada însanê, însanê ji vî exlaqê teqwîm dertêxê, dixê çi? Ez gelek cara dibêjim, wextê te bawerî ji însanî derxist, însan ûjdan jê derket, Bû wehşî canawer yanî. Sede axaftinekî we xweş in, îcar di binê wê de pir tişt têne bîra min. Nexwe ev hovîtiya di nava alema Îslamê ne sedemê wê yê sereke ev bêîradetî ye. Bêîradekirine yanî. Bêîradekirine. Te dî mesela îro berê belkî mirov sifetê mirovê belkî nêzîkî heywaniyê bû ne wisa nêzîkî ajaliyê bû. Belkî dîrokê de tiştê canawarî çêbûne nav însanê de. Lê îro dinya ji xwe re mirovahî pir pêş ketiye. Pir yanî hem fizîkî hem exlaqî ne wisa hem bi zanistî. Lê belê ew mixabin di nava alema Îslamê de hê wekî hezar sal berê ne. Wela bêjim 200 300 sal jî hindik e. Yanî wekî hezar sal berê ne. Bi taybetî jî Tirkiye. Mesela îro hê dikarin nîcatperestiyê bikin. Nîcatperestê Tirkiye Ew jî bêguman rehberê we wisa dikin. Yanî dikarin ji bo nîjadperestiyê insana bidine kuştin. Yanî ev ji bona vê ye ne wisa ku îrade nava de tune ye wekî wekî canawara li wan. Ez benî îro em ji kê bipirsin. Belê. Ti mecbûr merev dikişêne ji texaliyê. Belê. Tê kê gom derkevne derve polîsî devê derî mezan. Xem nake. Ne her ne her em girtî ne. Kesê di sînorê Tirkiyê de bê seyda. Îro tu ji kê bipirsê. Belê. Dewleta Osmanlî. Belê. Bi sed qetî. Ji îro ne çêtir bû. Wala ez bawer im ji îro dîsa baştir bû. Rast e. Erê tu kê pirsê yani. Rast e, rast e. Peki di dewleta Osmanlî de miftiyê wana ji bo berjewendiyê dewletê fetwa kuştina Belê. Gelek insana dane. Na na yanî mesela em bêjin wextê xelîfê Osmanlî du zarwê wî hebana li wan ya zarokê wan belê. Navekî lê tênin nav nahte bîra me. Fetwa kuştina Şêxzade da. Şêxzade belê. Ne bi fetwa wana Şêxzade dihatine kuştin yani. Belê belê. Yani hem jî bi hijmara yani. Pekî ew Osmanliya ku di pêşiya îro de bi nizam çi qasî wextê ku fetwa kuştina Şêxzade dabê. Belê. Kesek ji nikare înkar bike. Pekî a îro a çi nadekê? Wela Seyda te wisa got di sih û sê ne sih û çar padîşahê Osmanî ne yekî bi tenê. Ez bawer im Mehmedê Duyemîn e. Mihemedê Duyemîn ez ne şaş bim. Yekî bi tenê kuştina bira û zarwa nekiriye. Ew jî dibêje birakekî wî hebû navê Mistefa ew jî ew jî ber asteng bû. Yanî dibêjin engelî dibêjin tirkî. Ber asteng bû. Ne saxlem bû. Divê nekuştiye. Divê hemiya yan birayê xwe yan birazî xwe yan zarokê xwe kuştine. Ji bo çi? Belê. Ji bo berjewendiyê dewletbûnê yani. Ji bo îqtîdarê belê. Ê pekî yanî ka ka weke yê got bê vê ca îca xwelî li serê îro bê yanî. Lê zilmiya wa li ser civaka wa ne weke ya îro li ser civakê bû. Zilmiya wa kêmtir bû. Mesela me. We we wisa got ne Seyda? Belê belê mesela me li ser ew ê li ser yanî temsîlkariya Îslamê yanî. Belê. Yanî temsîlkarê Îslamê wextê fetwa kuştina însana bidin dijî Xweda li qarşiyê li benda emrê Xweda rabin. Xweda Eze we Celle gotiye men qetele nefse bi xeyrî nefsin fekaennema qetele nase cemî'a. Ew kesê însanekî bê sûc û bê sebeb bikuje weke ku temamê însana kuştiye yanî. Yanî di vir de ayeta pîroz Gotiye nefs, qala însanê jî nekiriye, ema em zanin ku di vir de muxateb ji ber ku însan e em dibe însan yanî. Yanî Xweda wer gotiye, Xweda wer gotiye û temsîlkarê misilmanê yanî temsîlkarê Xwedê. Wer kirine. Ê ka vê çilo çi? Rastî mirov dikare heywanê jî bêxê bi navê de nefsê de. Çimkû nefs zindî ye yanî. Belê belê. Heywanekî ku ne bi îhtiyacê. Ne ji bo wî awe ez dibêjim ez benî yanî mesela ez ji bo wî awe ez her car dibêjim. Dev ji însanê û bawermendîtiyê berde. Belê. Heywanê jî dikare bêxê navê de. Ez benî ez gelek cara dibêjim di jiyana xwe de di feqîtiyê de te dît em diçûne feqîtiyê em dihatine malê. Wextê ku em dihatine malê civat dihate dora me mesela li cem me herema me lo yanî navê Şexis nayê bîra min civatê de ema min dît got ku wele îro li pişta min neqeba min me'rekî du metre û reş kuşt. Ez xeyîdîm min got çima te kuşt me'rê pişta neqeba? Me'rê got ne di nav gund de bê ne di nav jiyanê de bê çi heqê te heye tu wî bê sûc û sebeb kujê? Û Hesê de ma qey em mara jî nekujin? Min got em mara jî nekujin. Ma ne Xweda afirandiye lawo. Wextê got zerar bana, wextê got ne lazim bana, hewcedariya wî tune bana Xwedê Teala wî nediafirand. Îşek pê nebûbûya nedafirand. Eh, ji bo wî wayê min got mantiq ev e, mantiq ev e. Me got ya, bê çawa Xweda Eze Wecelle însan di ehsenê teqwîm de jî xuliqandiye, temamê ew tiştê ku Xweda xuliqandine, afirandine ji ajala û ji temamê tiştê dîtirê ji kaînatî, ji tebîetî, ji ewrenê lazim e, hewcedariyekî heta Xweda afirandiye. Eger ne lazim bane, ne hewcedarî bane, Xweda nedafirandiye. Seyda heşt deqê me man. Ez dixwazim belê ne civata civata we pirî xweş e lê êdî nizam çawa derbas dibe. Ez dixwazim vê bijin ka ser îradeyê wê çawa çêbe. Belê ez ayetek di dodî bixwînim em ji bo ku em amaca xwe bidine fehm kirin. Ê baş e kerem. Estaizu billah. Inna hedeynahu sebîle imma şakira ve imma kefura. Yanî di vê tenê de mirov dikare bêje. Gava dî me got Xwedê Teala dibêje hûn çi bikin bikin. Belê. Em zanibin ez bi we dizanim. Belê. Di vir de jî dîsa dibêje dibe inna hedeynahu sebîla. Belê. Me di rê dane ber we. Belê. Imma şakiren ve imma kefuren. Bêguman. Hûn dixwazin hûn şikir bikin ya hûn ê şakir bin yan jî hûn ê neûzûbillah kafir bin. Yani efwan yan hûn ê hamid bin. Belê. Hûn ê bawermend bin yan jî hûn ê bêbawermendî bin yanî. Yanî weke ku dibêjin mesela di zihniyeta însaniyeta îro de siyaseta îro de dibe terefsiz. Na. Di tebîetê însanî de terefsizî tune ye yanî. Bê alîgirî nîne belê. A ya tê terefê heq bê ya tê terefê batilî bê. Ya tê terefê zalimî bê ya tê terefê mezlûmî bê. Ya tê terefê mu'minî bê ya tê terefê kafirî bê. Te tişkî pir xweş got Seyda, di vî welatî de jî carna hinek dibêjin meriv bê alîgir bê, ez jî vê dibêjim da tesbîta min a dawî ya dibêjim gava tu bê alî bê tu feyda me feyda zordestî ne wisa tu feyda zalimî dikê çimkû gava tu bê alî bê tu heqê mezlûmî neparêzê Destê zordestî, destê zalimî xurt dibê. Rast e Seyda ev tesbîta min. Keko ji rastiyê wêdetir e. Belê. Kelîma tewhîdê. Belê. Binere ku me însanê bawermend me kelîma tewhîdê tenê xwe şik fehm kiribana. Belê. Aslen kesî hevaltiya zalimî nedikir yanî. Belê. La îlaha. Belê. Tu îlah tune ne. Belê. Ji înkarê, ji reddê. Mesela şîa vê meselê xweşik pêk tênin. Belê. Teberrî'u mînel kufr dibêjin dibêjin. Di çanda îslamî de jî men'a gunehî, terka gunehî ji kirina xêrê ewlatir e yanî. Pêşî ew tê. Pêşî Ewlî terk xerabî ewlî neke. nekirina gunehî tê. Belê. Dawiyê Başî. kirina xêrê tê, başiyê tê yanî. Belê. Di vir de jî Xweda Eze Wecelle di kelîma tewhîd de dibêje tune ye ji Xwedê pê ve Belê. Xweda. Tune ye ji Xweda pê ve Xweda. Seyda îrade Yanî baş e. ji di vir de Belê. di vir de tenê jî wextê ku merev xweşik bifikirê, merev xweşik ew bike serê her tiştî didê merev. Di vir de çi didê merev? Di vir de bêterefî go çê nabe, ne mimkun e. Lazim e wextê tu însan bê, lazim e tu terefik bê yanî. Bê terefî çê nabe yanî. Hevêce ya tê terefê heqiyê bê ya tê terefê batilî bê. Êce di vir de weke ku ayeta pîroz me gotî, Inna hedeynahu sebîle me rê daye ber we, imma şakiren we imma kefuren. Yani hûn ê şikir bikin yan jî hûn ê înkar bikin yanî. Hûn û wijdanê xwe. Yanî dîse jî Xweda Eze Wecelle di vir de jî vekirî însanî û îrada wî bi xwe ser têlê. Belê. Yanî îrada wî naperçiqênê. Belê. Îrada wî bi tu şeklî naxê bin bandorê. Lewra wextê ku Xweda Eze Wecelle karê her tiştî bike. Wextê ku Xweda Eze Wecelle weke ku gelek ayetê Qur'ana pîroz ne mewzûyê me ye, bûye edet wextê ku em di feqîtiyê de diçûn mesela men yudilillahu. Men yudlillahu fela hadiye leh. Ha, we men yudlillahu we men yehdillahu fela mudille leh. Yanî kesê ku Xwedê bixwaze kesik nikare Xwedê wî hîdayet bike kesik nikare wî bibe delaletê. Kesê ku Xwedê Teala wî bibe delaletê kesik nikare wî hîdayet bike. Ê me naxwe wextê ku haşa haşa tebî Xweda qadirê her tiştî ye. Ema naxwe wextê ku Xwedê Teala hate hesabê wî ev hîdayet kir û nehate hesabê wî ev dalalet kir. Ev dalalet kir. Ê ma çima naxwe îmtîhan dibêje. Çima cenet afirand, çima cehenem afirand. Ji xwe madem kî Hezretî Elî radiyallahu anhu dibêje dibe ya Rabbî ji hesiyet ku cennet û ceheneme her du milkê te ne. Ez teswîr nakim yanî ez nafikirim ka ez ê çime cenetê ez ê çime cehenemê çimkî her du ji milkê te ne. Eme te di Qur'ana pîroz de gotiye ê ku were cenetê wê cemala em bibînê. Eceba ê ku here cehenemê jî wê cemala te bibînê. Yanî di vir de meqsed çi ye? Meqsed dîtina cemala Xweda ye. Hezretî Elî di vir de xwe wer dide tarîf kirin yanî. Madem kî wextê Xweda bixwazana wê halo kirbana û bixwazana wê halo kirbana. Çima ez afirandim û çima îrade da min û çima pêxember ji min re şiyandin û çima ev qa wehî şiyandin û ev pirtûk şiyandin ev ji bo çi yanî? Seyda ev ê ku bêîrade xwe hesab dikin Tu dibêjê ji fê ji şaş fêhmkirina şîrova vê ayetê dirêj bûne ne wisa? Belê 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 belê. Keko 99% tefsîrê me yanî temaşevan bira herin ji mela bipirsin bira ew jî lê binerin 99% tefsîrê me vê ayetê bi vî şeklî îfade dikin. Yanî kesê Xweda kesê Xweda kesê bixwaze wê hîdayet ke û Xweda kesê bixwaze wê bibe dalaletê. Na ne were ya. Xweda kesê bixwaze wê wî kesî hîdayet ke. Yanî kesê hîdayetê bixwaze wê wî hîdayet ke û kesê dalaletê bixwaze wê wî bibe dalaletê yanî. Yanî mesela daxwaziya kes e. Îrada însan ye yanî. Wextê di vir de te îrada wî jê bir, te kesayetiya wî jê bir, ê mana xwe guneh gereke xêr û guneh jî neyê wî bin wey. Ma wextê xêr û guneh neyên bin Xweda min mecbûr bike. Çima ê cem ezab bike yanî. Ji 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 azmûnê re pir nakokîkî mezin e. Tabî ez benî seyda ez benî. Û eqil jî qebûl nake. Na eqil qebûl nake seyda. Yanî madem kî Xweda bi mecbûrî min bi dike. Belê. Ê ma çi gunehê me heye nexwe yanî. Belê. Wî çaxî Xwedê Teala dikin zalim yanî. Ê haşa yanî. Eger ku bi wê tarzê bi wê awayî bê. Ne seyda yanî ne di wê şuûrê de ne meselê fehm nakin. Belê. Meselê fehm nakin ne di ferqê de ne yanî. Ne di wê astê de ne nizanin jî yanî. Seyda di demê me pir kurt bû hindik ma. Belê seyda em ça bikin ha. Em ê di vir de dîsa bi îradê ve ji bo ku yekeyek girêdaye em vê ayetê jî ew bikin. Inne hadihi tezkiretun femen şa'a ittexeza ila rabbihi sebîla. Belê. Ev bîranîneke kî bixwaze wê rêya Xuda Ev hana bîranîneke kî bixwaze wê rêkê bi bal Xuda ve bigire. Deqekî me Seyda di nava vê deqê de tişt temaşevanê me çi dixwaze, çawa bi îrada wa hebe wê baş bê wê wê bibine wê nêzîkî vîna Xweda wê nêzîkî daxwaza Xwedayî bibin. Herî kurd di nava deqekî de. Xweda Eze we Cella Belê. dibêje Belê. Me însan afirandiya. Belê. Me eqil dayê de. Belê. Û me rê jî dayê de. Me karîn jî dayê, taqet jî dayê. Erê, erê, erê. Ya kirin û nekirinê. A, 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 karê bike, karê neke yanî. Belê. Bira wî eqlê xwe bifikirê. Belê. Wî eqlê xwe binerê. Belê. Û biryara qenciyê bidê. Qenciyê bidê. Kurtayî. Û bila bi kiryarê xwe jî bikeve. Dibê min însan afirandiye. Belê. Û min îrada wî dayê de. Belê. Û min eqlê wî dayê de. Belê. Bira bi eqlê xwe bifikirê û bi îrara, îdara, îrada xwe biryarê bidê. Belê. Wextê ku bi eqlê xwe nefikirê, Belê. bi îrya, îrada xwe biryarê jî bidê, ti eleqa vê û xwedayetiyê û îmanê û misilmantiyê bi hev re nîne. Çimkû wê şaş biryar dê. Yanî wê şaş biryar bidê. Wextê eqil ne rehber Ji bo wî awayî, ji bo rastiyê du tişt lazim in. Belê. Yek jê beriya her tiştî îrada. Belê. Wextê îrada hebe qîmetê eqil jî namîne. Rast. Û a di duwa eqil. Belê. Û a sisiya î jî wehî yanî. Belê. Yanî bi îrada xwe. Belê. Bi eqlê xwe. Belê. Bi ronahiya. Li pey wehî here. Rewş bi rehberiya wehî. Bi eqlê xwe. Belê. Bi îrada xwe li pey wehî here xilasî tê de ye. Mala we ava mamoste. Ava jî ava. Sohbeta we gelek xweş bû. Em hêvîdar in temaşevan jê sûd wergirtibin. Înşallah wergirtine jî hûn gelek sax bin. Mala we ava mamoste. Belê temaşevanên hêja di mijara vînê de îrada însanê de bi mamoste Ayetullah re em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameyek din hûn şad û bextewar bin bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber.